Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 73. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa xerckirin û mesrefkirina li ser jin û zaroka, yanî zelamek mesrefê jina jine xwe, zarokê xwe, em bîjin ew kesên ku edara wan stoyê wî de ku mesela em bîjin dêbavê wî yên feqîr an xwişk û birayên wî yên biçûk, feqîr, mesrefê li wan bike ka xêra vê çi ye, em ser vê behsê disekinyayî. Em guhabî hedîsa 296ê gura rêza Riyadussalihînê. Em ê ji dera em mayî tê em ê ji wê dê ders xwendinê bikî û dewam bikî. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقود حديث صحيح رواه أبو داود وغيره. Çi gotiye Ebdullahê kurê Emrê kurê As? Dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam hûlî got, Kefa bilmer'î îthmen, weke gunehekê ji mirovî re bes e. Weke yanî besê mirovî ye, mirovî ye weke gunehekê. Yanî yanî ev gunehê gelek besê wî ye weke gunehekê. Çi? En yudayyi'a ma men yaqûtu. Ew ê ku edara wî edara wa stoyê wî de wa îhmal bike. Em jî edara jina wî stoyê wî de jina xwe îhmal dike. Mesrefa wê tam pey nayne. Em bêjin zarokê wî, malîma edara wa stoyê wî de zarokê zarokê xwe mesrefa tam nayne cih. Ha, weke gunehekê ev besê wî mirovê ye, besê wî kesê ye. Gunehek yanî gelek mezin e. Îhmala jin û zarokê xwe bike û edara wa spehî pey neyne. Xwe neêşîne ji bo mesrefa wan. Belê, ev hedîsa he Ebû Dawûd û hin alimên din neqil kirine, gotine hedîsek sehîh e, hedîsek salem e. Ve rewahu Muslim fî sehîhihî bi me'nahu qal. Vêca Îmamê Muslim li Sehîh navê kitêba xwe de ku navê Sehîh e, wê de da neqil kiriye ev vêca eyn li wê me'nayê de vêca bişkê bi lafzek cudatir, bi lafzek yanî ferq bi ferqtir Gotiye kefa bil mer'i îthmen en yehbise ammen yemliku qûtehu. Kefa bil mer'i îthmen weke gunehî, gunehekê besê mirove, mirovekê ye, weke guneh. Çi dişt, çi dişt? En yehbise ammen yemliku qûtehu. Kesê ku edara wî stoyê wî de, edara wa stoyê wî de, vêca qûytê wa bigire, yanî qûyte wa kundbîtê kundbîniyê bêxitê û çirrîkê bêxitê û yanî stehîl wa mesref neke, yanî goro urf û adeta dinyayê mesrefê zarokê xwe neke, kundbîniyê bêxitê de weke guneh besê wî ye. Xwedê me muhafiza bike ji tiştê hûlî. Belê hedîsa. 297. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ش أبو هريرة هاتە نەقل کرن خودێ جێ ڕازی بت بێژێ پێغەمبەرێ خودێ هولی گوت، ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما اللهم أعط منفقا خلفا ويقول الآخر اللهم أعط ممسكا تلفا. Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam hûlî gotiye, Ma min yewmin yusbihul îbadu fîhî, Ti roj tinîne ku li mirova li insana bibe sibeh, yanî çiqa roja li insana bibe sibeh, îlla melekanî yenzîlanî, Inceq di melek nazil dibin ji asîmana, nazil dibin têne ji asîmana têne erdê. Feyeqûlu eheduhuma, yek ji we hûlî bang dike, hûlî dua dike. Allahumma a'ti munfiqen xelefen, Ya Rabbî kesê. Rêya qenciyê de, rêya başiyê de, rêya jin û zarokê xwe de malê xwe xerc bike, ti cihê wê dagire. Cihê wê ew malê ku xerc kirî, ti cihê wê nehêle vala, ti cihê wê dagire xelefê lê veke. Ve yeqûlul axeru, milyaketê di jî hûlî bang dike, hûlî dua dike, Allahümme a'ti mumsiken telefen, Ya Rebbi ew kesê ku çurikê bêxe tê, Malê xwe xerc neke li ser jin û zarokê xwe, ew zarok jin û zarokê wî yê muhtac an rêya Xwedê de malê xwe xerc neke, ti tilafetê bidiyê, ti tilafetê musîbetê serê malê wî de bînî. Xwedê me muhafaza bike înşallah. Muttefequn aleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine cih danê. Yanî mumkin e dua bo milyaketa neye qebîl kirin. Mumkin e Xwedê dua we qebîl neke. Nexwe heçî rêya qencê de jin, rêya jin û zarokê xwe de mesrefê bike, Xwedê jî xelefê lê veke. Xwedê jî cihê wî wê wê di cihê wî malê nohê li vala, ew malê ku ji destê xwe derêxistî, Xwedê cihê wî bereketê bêxe malê wî, cihê wê dagire û yê dijî Xwedê ew çiqa bigire Xwedê jî yanî tilafetê, afatê pê de bîne, Xwedê muhafaza bike înşallah. Hedîsa 298. Ve anhu anin-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Dîsa ji anhu ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûrî got, El-yedul ulya xeyrun minel yedis-sufla webde bimen te'ûlu ve xeyrus-sedaqeti ma kâne an zahrî ginan ve men yesta'fif yu'iffehullah ve men yestagni yugnihillah. Pêxemberê Xwedê gotiye çi? El-yedul ulya xeyrun minel yedis-sufla. Destê banî, destê bilind çêtir e ji destê nizm, destê nifs. Yanî mana wê çi ye? Ew destê ku dide çêtir e ji ku wî destê distîne. Mesela destê dide, manê me ew jor de berde destê yê dida. Yanî ew destê bilind, yanî yê dide xêrtir e ji destê distîne. Yanî yek dide yek distîne. Kî ji xwe xêrtir e? Yê dide distîne. Yê dide xêrtir e. Yê malê xwe xerc dike, alîkariya xelkê dike, ew qenc e. Ne ku yê distîne, yanî îstîfadê ji wî dike. Ew ji yê diçe xêrtir e. El-yedul ulya destê bilind çêtir e ji destê nizm, nifs. Yanî destê bide çêtir e ji destê bistîne. Webde bimen teûlu. Vêca tê bidî, tê mesela malê xwe xerc bikî, tê ji kê dest pê bikî? Bimen teûlu. Ew ê ku edara wa stoyê te de, ti mesûlê ji aboriya wa, ji edara wa, ti mesûl, ti berpirsiyar ji wê, ji wa dest pê bike. Ewil edara wa bike. El eqrebu fel eqreb. Ku kî nêzîktirê te, welî ji wa alî dest pê bike. Ve xeyru sedeqetî ma kane an zahrî ginen. Sedeqa herî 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 xêr sedeqa yanî mu xêr kê bike yo vij hemya mukafata wê bêhtir ma kane an zahrî ginen ewa ku mu halê mu xweş bi mu bide. An zahrî ginen yanî halê mu xweş wextê halê mu nexweş bi mu xwe feqîr bi muhtac bi tê çi mesrefê bikî. Ha, tê bi xwe çevê tê mîl bo defa vê halê li destê keda xelkê, çevê tê mîl destê xelkê wê neke. Yanî ew tişta ku wanî yo zêde, yanî ji malê mo zêde, ji mesrefa mo zêde mo bide, mo bide, ew sedeqa xêrtir e. Ve men yesta'fif yu'iffehullah. Kesê ku çavtêriyê bike, Çavtêriyê bike, çavbirçîtiyê neke, Xwedê jê wî têr bike, Xwedê jê wî çavtêr bike. Ve men yesta'fif yanî çavê wî têr be, welew ke pişke mehtac jî be, lê belê destê xwe li ber kesê veneke, yanî sualê neke, ha Xwedê jê wî çavtêr bike, yê Xwedê wî ji mehtacê biparêze. Holê xweş bike înşallah. Ve men yestagni yugnihillah. Kesê ku bêje holê min xweş e şikir elhamdulillah yanî îstixnayê bike çavê wî nemîne li keda xelkê li çavê dest destê xelkê Xwedê jê wî zengîn bike maldar bike. Rewahul Buxarî ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye cih daye li kitêba xwe de. Em guhayî serê bendik de. Behsik de çi tişten navê wê Babul înfaqi mimma yuhibbu we minel ceyyid. Xerc ev behsa hel derheqê xerckirina. Ji wê tişta ku mo hejî bike. Tişta li ber dilê mo şîrîn û li ber dilê mo bi qîmet mo ji wê xerc bike. We min el ceyid ya ya bi qalîte ya yanî spehî baş mo ji wê xerc bike. Ha ne ku mesem wî ji ji te fazê wî heye ew çend gîskê girûn e mû wa wa bide. No. Mesela em bêjî razê wî paz razê wî heye hin mêw heye tiriyê wê ne spehî ne ji wî tiriyê bide. Yo ku yê ji tiriyê wê tirê wê kî ji spehîtir be mû ji wê bide. Ha. Babu el înfaqu mîma yuhibbu xerckirina ji wê tişta ku hejî bike. Li ber dilê wî şîrîn vêje ji wê bide. Wa min wa min el ceyid ya ceyid çi ye? Yanî ya ya baş ya em bijî spehî û bi qalîte wê bide. Ne ku ya çurûk ya duşik ya bêqîmet yanî qîmetê wê kêm ne ji wê bide ji ya di bide. Dîsa Îmam Newewî cih dide ayeta derheqê vê behsê de û çend ayetkê derheq cih dide piştîngê dest hedîsa dike. Qal Allahu Teala, Xwedê Teala Celle Celaluhu lê gotiye, Len tenalul birre hetta tunfiqû mimma tuhibbûn. Len tenalul birre, hûn nakî xêrê. Hûn nakî mukafata mukafata mezin heta tunfiqû mîma tuhîbbûn heta ku hûn ji wê tişta ku hejî dikî xerc nekî, înfaq nekî û rêya Xwedê de serf nekî, ka li jin û zarok û mehtaca ku hûn li kû de xerc bikî, lê ew tişta ku hûn hejî dikî hûn ji wê xerc nekî, hûn nagihî xêrê, hûn nagihî mukafata mezin. Len tenalul birre qet'iyen hûn nakî mukafata mezin, heta tunfiqû heta ku hûn xerc nekî, mîmma tuhîbbûn ji wê tişta ku hûn hez jê dikî li ber dilê hewe şîrîn e. Ev ayeta Quranê xilas, em guhayî ayetik de dibêjin Ya eyyuhellezîne amenû enfiqû min tayyîbatî ma kesebtum ve mimma exrecna lekum minel ardî ve la teyemmemul xebîse minhu tunfiqûn. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelîk bawermendan, ey ew kesên ku îman anî, ey mu'minna, enfiqû min tayyîbatî ma kesebtum, xerc bikin ji wê tişta ku bi qalîte, wê tişta ku baş, wê tişta ku xweş xerc bikin, we mimma exrecna lekum minel ardî, ji wê tişta ku me ji bo hewe ji erdê derê xistiye, weke dexlê, weke dan, weke em bêjî fîkî, weke em bêjî sebza, zerzewata, ha ew tiştê ku me ji hewe re ji bo hewe ji axê, ji erdê derê xistiye. Moqê eger Xwedê em bêjî bacana, xiyara, em bêjî cebeşa, gindûra û em bêjî karçîna û sîva û mijmişka û huliya û Xûxa ji erdê derneyxe, pirteqala, mûza ji erdê derneyxe, ji ma re çênekî çêneke. Kî kare çêke? Ax kare çêke, hewa kare çêke, roj kare çêke. Kî kare çêke? Tî kes nikare wa rizqa ji axa vê axa reş derîne, veca hem çavê ma pê memnûn bibe, pê keyfxweş bibe, hem devê ma û em bijî ezmanê ma, devê ma pê keyfxweş bibe û hem me'da ma pê keyfxweş bibe, hem Cemî'ê hucreyên bedena ma, zerreyên bedena ma pê keyfxweş bibe, memnûn bibe, pê perwerde bibe. Ne Xwedê vê çêke, kî kare çêke? Ne Xwedê bike nasîbê ma, kî kare bike nasîbê ma? Kî tabîet, kî sebeb, kî Mirov kî kore bo ji mo re çêke vêca Xwedê ho el Celle Celaluhu dibêje, Ve mîmma exrecna lekum minel ardî, ji wê xerc bikin ewa ku me ji bo heweş axê ji erdê derê xistiye. Ve la teyemmemul xebîse minhu tunfiqûn, ve la teyemmemû, berê xwe nedinê, yanî ji qasdî berê xwe nedinê, el xebîse minhu, ji bo tiştê ku ji bo tiştê he vêca ji ya xebîs, Ya xebîs çi ye? Yanî ya bêqîmet, ya duşik, ya qalîta wê nizm, berê xwe nedin wê, tunfîqû, tunfîqûne û ji wê xerc nekin. Yanî xusûsî le biçe berê xwe. Yani mesela ji navçî ku mesela piraniyê malê wî çi ye, ji wê bide. Ne ku bi xusûsî biçe ya ku kî ji bêqîmet e wê bide ew na wê nekine. Wela teyemmemû ne wela teqsidû, qesd nekine, yanî neçin rast û rê, neçin bol wê tişta ku xebîs, yanî tişta ku bêqîmet, bêqalîte û mîn hûşûy malê, tunfîqûne vêca hûn xerc bikî, wê nekine. Ku nov çi ye, yanî piraniyê malê heweş çi ye, ji wê xerc bikin. Ayeta Quranê Celle Celaluhu ya kelamê Rebbil Alemîn. Em guhê hedîsa 299ê. 299ê An Enes ibn Malik qal, Kana Ebu Talhate radiyallahu anhu ekthera el-ensari bil-Medineti malan min nexlin. Ji Enesê kurê Malik hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, dibêje Kana Ebu Talhate radiyallahu anhu Ebu Talhate Zatêk welê bî, Ekser el-ensarî bil-medînetî malen, Medînê de ji ensariya, yanî ji Medînê de ji ehlê Medînê, yanî me ensarî hebîn, muhacir hebîn. Muhacir ew ê ku ji Medînê, ji Mekkehê koçber bîn çûyîn Medînê. Ha ji we re ehlê Mekkehê, misilman ehlê Medînê çûyîn Medînê, xwe bi we girtîn, ji we re digotin muhacir. Yên din jî ji we re digotin ensar. Vêca ji ensariya, ji ehlê Medînê Mêrê ji hemyo bêhtir molê wî heyî Ebû Talhe bî. Ebû Talhe bî mîn nexlin ji xurma, baxçeyên xurmeyê wî hebî, ji hemî ji ehlê Medînê hemyo dewlemendtir bî. Ve kâne ehabbu emwâlihi ileyhi berhû'a ya beyrûha. Vêca erdê wî û baxçê wî yê ji hemû pêtir bel dilê ber li ber dilê wî şîrîn beyrûha bî. Baxçeyekî wê hebî navê digotin beyrûha. Mesela li gundê me ji her kesê navê erdê we hebî. Gotin mesela derê mêriyê, em bîjî niwalê, em bîjî Kernasîna, em jî boyê wesayîra ji kêrînê derê xewrê gundê me mesela ev hemî novê ew baxçên memleketê me gundê me erdên me novê we hebî bijo ji li gotin Beyruha ew dehlko ya Beyruha dehlko xurma ji hemî bêhtir ber dilê wî şîrîn bî. Ve kâne mustaqbiletel mescidî. Yanî tam pêşberî mescida Pêxemberê Xwedê bî, nêzîk jî bî. Yanî me derew nêzîk be, vejo avî be, ew bi qîmet e. Axa wê bor be, axa wê em bijî bi quwet be, ew erd ew erd jî bi qîmet e. Belê, vejo pêşberî mescida Pêxemberê Xwedê bî, nêzîkî Mescid-û Nebewî bî. Ve kâne Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme yedxûluhâ ve yeşrabu min mâin fîhâ tayyibin. Car û mala Pêxemberê Xwedê diça nav dehka Ebû Talhe de, yanî melime bi izna wî û bi daweta wî diça nav dehka wî de, ve yeşrabu min mâin fîhâ, avek xweş tê de bî, Pêxemberê Xwedê ji wê avê vedixwar, tayyibin, avek xweş û tam xweş, şîrîn, wê wê dehkê de bî, Pêxemberê Xwedê çaş wê avê vedixwar. Qale Enesun, vêca Enes dibêje, Felemma unzilet hazihil ayetu, wextê ku ev ayeta he nazil bî. Kîş ayet, Len tenalul birre hetta tunfiqu mimma tuhibbun. Me xwendbî ev ayeta he. Qet'îyen hûn nakî dereca xêrê, dereca bilind ya mukafatê, hetta tunfiqu mimma tuhibbun, heta ku hûn xerc nekî ji wê tişta ku hûn hez jê dikî. Ber dilê hewe şîrîn û bi qîmet. Hûn ji wê xerc nekî, hûn nagihî xêrê. Cae Ebû Talhe, wextê ev ayeta he nazil bî, Cae Ebû Talhete îlâ Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme, Ebû Talhe xwe nik Pêxemberê Xwedê. Feqale ya Rasûlallah, înnallahe tebareke ve teala yeqûl, Ya Rasûlê Xwedê, ya Qasidê Xwedê, Pêxemberê Rebbil Alemîn celle celaluhu hûnî dibêje, Len tenalul birre hetta tunfiqu mimma tuhibbun, Hûn nakî dereca xêrê heta ku hûn ji wê ji wê xerc nekî ew tişta ku hûn hez jê dikî. Hûn ji wê xerc nekî hûn nakî dereca xêrê. Xwedê Xwedê Teala hûnî dibêje. Ve inne ehebbe emwalî îleyye beyruha, Malê min ê herî herî biqîmet û şîrîn ber dilê me beyruha ye, ev dehlka heye, ev erde heye. Ve inneha sedeqetun lillah, ew ji bo Xwedê sedeqe ye. Min ji bo Xwedê kiriye xêr. Wey xwe min kir xêr. Ew. Ercu birreha ve zuxreha. Ez xêra we ji Xwedê dixwazim û zexîra axretê ji min re bibe zexîra axretê. Zexîr wê zexîra axretê ji Xwedê dixwazim. Îndallah. Bila li nîk Xwedê bikim weke zexîrekê, weke hazirîkê û dênim bila emanetê Xwedê bikim, bikim xêr, bila axretê destê min re bigire yanî oxira axretê xêra wê bê ji min re. Fada'ha ya Resulallah heythu erakallahu. Te te ço bibe wê welî xerc bike. Te ço be wê te bidî kê bide wo. Te li ber kê serbest bikî we çêke eve min daye te û te rêya Xwedê de xerc bike wê. Te ço munasib bibînî welî xerc bike. Feqale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyh selam holî got, Bexîn maşallah maşallah bexînê te çiqa te şisbehî kir. Zalike malun rabihun ev malêk bi qezenc e. Ev ev malêk ev yanî malêk gelek bi qîmet e û xêra wê gelê zehf e. Weqed semi'tu ma qulte. Ya te gotî min seh kir. Temam min niyeta te fêhm kir û min tişta te gotî min fêhm kir, min seh kir. Ve înnî era en tec'aleha fîl eqrebîn. Nêrê Pêxemberê Xweda aleyh selam nêrê çawa ne? Mesela ew hin ehlê dinyayê bîna, mesela em jî axa bîna hin mesela mixabin hin em jî ew şêxên hej dinyayê tên an em jî melayên welî dinyaperest yanî ser dinyayê melatiyê dikin an şêxîtiyê dikin an em jî tiştê hûrî ha yek welî bigota temam ji min xêrtir tinîne bidin min. Yê we bigota Pêxemberê Xweda wel nego. Got çi? Gelê tişt spehî ye. Gelê malê malê te te tişta gelê tişt spehî kir. Maşallah. Aferin. Weqet semi'tu ma qulte tişta te gotî min seh kir. We înnî era eh hûlî munasib munasib dibînim ku en tec'aleha fil eqrebîn. Te li eqrebayê xwe bikî sen bikî xêr, bikî bikî xêr ji bo eqrebayê xwe. Eqrebayê xwe bilav bike. Ke di eqrebayên xwe. Allah Allah. En tec'alha fil eqrebîn ku kî nêzîktirînê te ye li wa xerc bike bila bila çi waro mas bila ew îstîfadê jê bikin. Feqale Ebû Talha Ebû Talha hûlî got, Ef'alu ya Resûlallah Ez ê we çêkim ya Resûlallah. Te welî madem munasib bînî ez ê welî çêkim. Feqesemaha Ebû Talhate fî eqrebaîhî ew Bilav kir, parva kir, teqsîm kir li nav eqrîbayên xwe de we benî emmîhî li nav pismamên xwe de, kurapên xwe de û mirovên xwe de ew bilav kir. Ekin erazî gelek mezin e, got ev ev min ji te re, ev min ji te re, ev min ji te re û dawa. Muttefequn aleyh, ev hedîse hem muttefequn aleyh yanî Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Belê, em hatî serê behsekê nû, Babu wucûbî emrihî ehlehu we ewladehu l-mumeyyizîne we saîrî men fî re'iyetihî bi ta'atillahî te'ala we nehyihim anil muxalefetî we te'dîbihim we men'ihim min irtikabî menhiyyin anhu. Xwişk û birên delal, em em dest pê hedîs behsê nakî û vîdyo me jî qederekê dirêj bî. Bimînin xêr û xweşiyê de û bi xatirê hewe.